Xwendekarên hêja, îro em ê waneya siya ji beşa çara ji pirtûka Bîrkarî Arifa 5 em ê bistînin. Waneya me jî bi navê kertên dehî ne. Kertên dehî. Kertê dehê yanî çi ye? Yanî dema ku parana kertê 10 be yan 100 be yan 1000 yan 10,000 yan 100,000 û her wekî din ku hejmara wê 1 û 0 li pêşiya wê em jê dibêjin kerta dehî. Wek mînak em ê mînakekê çareser bikin. Kerta di du belavî 10. Kerta di du belavî 10 cem me heye. Ev kert em jê dibêjin dehî. Ji ber ku parana wê 10 e. Em ê çawa wê bi awayê teşe çêkin? Awayê teşe em ê bikin 10 perça. Ji ber ku parana me 10 e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 û 10. Ev 10 perçe ne. Çend heb jê me rengîn bikin? Cem me par di doyê em ê di duwa rengîn bikin. Bû di do belavî 10. Çawa tê xwendin? Do belavî 10. Yan jî mikarin bi hejmara deyn di do belavî 10. Bi vî awayî tê xwendin. Em ê vê kerta xwe li ser rasteka hejmarê çêkin. Cem me rasteka hejmarê em ê bikin 10 perçe ew jî. Ev 0 1. Di navbera 0 û 1 dimê 10 perça çêkin. 1 2 3 4 5 6 7 û em ê dirêj bikin. Heşt, neh û 10. Ev 10 perçe li cem me çêbûn di navbera 0 û 1 di. Cem me kerta di do belavî 10 em ê li vir wê nîşan bikin bi awayê 0 bêhnok di do. Çawa kerta di do belavî 10 bû 0 bêhnok di do. Em ê nas bikin çawa kertê me ji awayê kert em dikin awayê bêhnok. Em ê destpêkê ji kertên ku paranê wan 10 dest pê bikin. Kerta di do belavî 10. Vir em ê bêjin nivîsandina kertan bi awayê hejmara bêhnok. Bi awayê bêhnok. Cem me kerta di do belavî 10 yeksan. Em ê çawa bikin bi awayê bêhnok? Em ê bêhnoka xwe binivîsînin. Li cem me paran 10 e. Yani li cem paran sıfrek heye. Em ê cihê pêpilkekê vala bihêlin. Em ê cihê pêpilkekê vala bihêlin. Ji bo çi? Ji ber ku parana me 10 e. Em ê werin hejmara xwe cem e çî hejmara me di par diçî di doyê em ê binivîsînin di do û em ê 0 berî bêhnokê binivîsînin. Em ê werin xwendekarên hêja mînakek dijî çareser bikin ku parana wê 10 be. Wek em bêjin yek belavî 10. Em ê binivîsînin. Yek belavî 10 yeksan. Vê de em ê bêhnoka xwe binivîsînin. Cem me 10 e. Yani dema ku paran 10 be em ê cihê pêpilkekê vala bihêlin. Hejmara me çi yek e? Em ê hejmara xwe deynin û 0 berî bêhnokê. Em ê werin xwendekarên hêja mînakek di çareser bikin. Dema ku para me ji du hejmara pêk bê. Yani ne yek du do sê be lê du hejmar bin, du pêpilk bin. Wek em bêjin 12 belavî 10. Li vir di do belavî 10 bû, li vir 12 belavî 10. Wê çawa bê çareserkirin? Em ê bêjin ev bêhnok destpêkê me bêhnoka xwe deynin. Li cem me piştî bêhnokê me cê çend pêpilka vala bihêlin, me cê pêpilkekê vala bihêlin ji ber ku paran 10 e. Cem paran sıfrek tenê heye. Em ê rajin hejmara xwe bi giştî û deynin. Em ê ji dido dest pê bikin. Ev dido û yek em ê berî bêhnokê deynin. Çênabe em bêjin bêhnok û 12 giştikî li pişt bêhnokê deynin. Çima? Ji ber ku li cem me cihê pêpilkekê tenê vala heye, em ê dido deynin û yek berî pêpilkê binivîsînin. Em ê werin mînaka din xwendekarên hêja, em ê bêjin 12 belavî sed. 12 belavî sed. Ev jî cem me hejmareke kertî ye yan jî kertek hevgirt, kertek hêsan e. Em ê nas bikin çawa wê bikin bi awayê bihnok. Em ê bihnoka xwe destpêkê binivîsînin. Li cem me paran vê carê sed ne deh e. Em ê cihê du pêpilka vala bihêlin. Me cihê du pêpilka vala hişt. Hejmara me çi ye? 12 ye. Em ê rajin 12 û li pişt bihnokê deynin ev 12. Û li berî bihnokê hejmar nema em ê deynin sifir. Temam xwendekarno, hûn dibînin ku li vir 12 belavî deh bû yek tam û yek tam û di do ji dehan. Li vir bû 12 belavî sed bû çi? Bû sifir tam û ji sedan 12. Timî dema ku sed bi, dema ku paran sed bi, em ê cihê du pêpilka li piştî bihnokê vala bihêlin. Em ê werin hejmarek din, em ê bêjin 40 414 belavî sed. Temam. Em ê bihnoka xwe deynin, cihê çend pêpilka me vala bihêlin? Cihê di dua, ji ber ku parana me sed e. Me cihê du pêpilka vala bihêlin. Hejmara me çi ye? Hejmara me 414 yanî ji sê pêpilka pêk tê. Em ê werin ji çar di dest pê bikin. Ev çar, yek û çara din em ê berî bêhnokê deynin. Çawa tê xwendin ev hejmar? Em ê bêjin çar tam û ji sedan 14. Dema ku hejmar berî bêhnokê be em wê dixwînin tam. Çar tam û ji sedan 14. Dema ku xwendekarên hêja pêpilkek tenê li pişt bêhnokê hebe em ê bêjin ji dehan. Yanî li vir yek tam û ji dehan yek. Ji dehan di du. Li vir sifir tam û ji sedan 12. Dema ku pêpilkek bi me bêjin ji dehan. Dema ku di pêpilkê em ê bêjin ji sedan. Em ê werin mînakek di çareser bikin xwendekarên hêja û em ê bêjin yek belavî hezarî. Em ê bêhnoka xwe deynin. Em ê cihê çend pêpilka vala bihêlin vê carê? Em ê vê carê cihê sê pêpilka vala bihêlin ji ber ku parana me hezar e. Ev cihê sê pêpilka. Hejmara me li vir çi ye? Yek e. Em ê rajin yek û di pêpilka destpêk em ê timî ji pêpilka destpêkê dest pê bikin. Em ê werin yek tenê hejmara me li vir vala dimîne em ê sifira deynin û berî bêhnokê jî valayî em ê sifir deynin. Cem me bû sifir tam û ji hezaran yek. Sifir tam û ji hezaran yek. Çima em dibêjin ji hezaran? Ji ber ku sê pêpilk hene. Li vê dekê me got sifir tam û ji dehan yek. Sifir tam û ji dehan yek. Li vê de sifir tam û ji hezaran yek. Dema ku di hejmar bin, dema ku di pêpilk bin, yanî bi vî awayî yek belavî sed wê bibe sifir tam û ji sedan yek. Me cê di pêpilka hişt piştî bêhnokê û me yek danî bû sifir tam ji sedan yek. Dema di pêpilk bin em ê bêjin ji sedan. Li vir sifir tam ji hezaran yek. Dema sê pêpilk bin em ê bêjin ji hezaran. Û dema pêpilkek be em ê bêjin sifir tam û ji dehan yek. Bi vî awayî hejmarên kertî yan jî kert dibin hejmarên bi bêhnok xwendekarên hêja. Em çawa wan dixwînin? Me gotin mî hejmara berî bêhnokê tam e. Em ê bêjin yek tam û ji dehan di du. Sifir tam û ji sedan 12. Çar tam û ji sedan çar, 14. Sifir tam ji hezaran yek. Sifir tam ji sedan yek. Temam. Em ê werin têbîniya xwe jî binivîsînin. Têbîniyek cem me heye. Em ê bêjin. Hejmara sifir. tam û ji dehan 5. Ew bi xwe yeksanî hejmara 0 tam û ji sedan 5î. Çima ev her du hejmar yeksanî hev in? Çi ez bêjim ji dehan 5 û çi ez bêjim ji sedan 5î heman nirxî didin. Yanî wekû ez bêjim 5 belavî 10 yanî ji dehan 5 yeksanî 5 5î belavî 100. Tamam. Timî ev sıfır bi sıfır diri di parvekirinê de sıfrek bi sıfrekê diri ma ceme çi? Dîsa ma 5 belavî 10. Tamam. Li vê dekê timî hejmara sıfır got ket piş bêhnokê de ti nirx jêr namîne em karin rajênê. Em karin rajênê dema ku hejmara sıfır ket piş bêhnokê de. Lê dema ku hejmar piştî wê hebe em ranajênê. Li vir ket berî yekê de em ranajênê. Lê dema li piş hejmarê bû ti hejmar di wê tune bi sıfır di piş bêhnokê de bê nirx e. Hejmarek bê nirx e. Têbîniyek din li cem me heyî xwendekarên hêja. Ew jî têbînî dibêje 10 belavî 10 yeksanî yek. Tamam. 10 belavî 10 yeksanî yek. Û 100 belavî 100 yeksanî yek. Û 1000 belavî 1000 ew jî yeksanî yek. Em ê çawa nas bikin? Em ê teşe çêkin li gorî 10 belavî 10. Cem me me kir 10 perçe teşe ji ber got 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Cem me 10 perçeyî. Em ê çend perçeya rengîn bikin? Baran 10 e, em ê 10 perçeya rengîn bikin. Em ê her 10 perçeya rengîn bikin bû 10 belavî 10. Dema ku em şiklekî tam çêkin, ev şiklê tam e, em gişî rengîn bikin, ew jî bû yeksanî 10 belavî 10. Li vir cem me bû 10 belavî 10 ji ber ku perçekirî ev şiklekî tam e, ew jî yek e. Her du yeksanî hev in. Em bi vî awayî giyan dawiya waneya xwe xwendekarên hêja spas dikim ji bo temaşekirinê hûn bimînin di xêr û xweşiyê.